Bi boneya Roja Jinê ya Cîhanî çalakiyên cûrvecûrve li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê hatin lidarxistin. Jinên herêma Aliyan çalakiyeke şahiyê li bendava mizgeftê bi rê ve birin û bi sedan jin bi cil û bergên xwe yî folklorî beşdar bûn. Weke Kongra Star em pê re bûne ji bo munaseba heştê Adarê de yanî li cem me heştê Adarê yanî gelekî tiştekî pîroz e li cem me. Di Rojava de taybet de yanî jin gelek rola xwe lîst hem di eskerî de hem di siyasî de hem di aborî de hem di nav civakî de hem di parastinê de yan di her dor jina me yê Rojava de yanî rola xwe bi rastî lîst weke parastina ya Rojava de yan weke her kes dizanê ya ku herî li ber xwe didê jin e îro. Û ya herî tê hedefkirin jî jin tê hedefkirin ji ber îrada jin xurt e û jin xwedî îrade ye. Her wiha şandeke ji Koalîsyona Navdewletî ya Şerê DAIŞ'ê dike beşdarî şahiyê bûn û hin jinên şervan yên koalîsyonê bi cil û bergên kurdî folklorî tevlî şahiyê bûn. ئێمە زۆر خۆشحاڵین ئەمڕۆ کە لێرەین بۆ بەشداریکردن لە ئاهەنگی ڕۆژی جیهانی ژنان. ئێمە زۆر ڕێز لە ژنانی کورد دەگرین. هەست بە سوپاسگوزاری دەکەین کە لێرەین بۆ ئەوەی یارمەتیان بدەین و پشتیوانیان بکەین لەم ڕۆژە جیهانییەدا. ژنان لە ڕۆژئاڤای کوردستانێ پشتی وێ گریزا سوریایێ کاریبوون وێ هەبوونا خوە لە هەموو قادان ئیسبات بکن و di qadên şer de bûne sembola jinên cîhanê yên berxwedêr. Jinay tebayî Rojhilat û Bakurê Sûrî pîroz taybet jî jina Kurd ya ku niha xwe daye îsbatkirin, pêşengîtiya her tiştî dike, hemû qada kar û xebat dike, serî dem jî li wê jî pîroz dikin. Roja heştê Avdarê de jinên cîhanê vê rojê pîroz dikin. Bi lidarxistina çalakiyan û şahiyan û jin li Rojavayê Kurdistanê gelek astengî derbas kirin û hebûna xwe li hemû qadan diyar kirin. Dara Berekat, Kurdsat News, Gundewarê Tirbe Spiyê.